Ez Nehla Îmez ji Xana Sorê me, ji Xana Kevin, Sehecî û Soma. Yanî cara beriya min zarokêniya xwe dîtî ew bû yanî yanî tiştekî gelekê xweş bû. Yanî cara berî weke tu bîjî tu nû bikeviya a nav tiştekî de tu tiştekî bibînî yanî tiştekî wisa bû. Weke tu tiştekî nebînî û tu ji kêf çiye tê rast ew wisa bû. Şeş salî de ez çûma medresê. Ew bi xwe min nizanî çi tişt e. Em çûnê tê wî wextî jî bavê min min re hat bi rastî yanî gelek keyfa min hat. Ew der hemû zaro bûn yanî her yekî hatba her yekî çûba yanî bitir min dîtin bitir min nas dikirin. Min zanî çilo ye yanî cewê wê derê yanî weke tiştekî xerîb tu bînî wisa bû. Yanî ew bi xwe dizam bi tirê dihelimê tişta û medrese ne weke tiştekî ye. Yanî nûbera ez çûmê tê ez bi xwe ez gelek dirsam. Yanî ji ber mamosta û weko do jî ew cara berî bû min dîtine. Min nizanî çilo ye. Bes piştî ez çûmê tê bi rastî gelekî xweş bû. Ew bi xwe ez ez hatanekî de em sefayekê jî em li Şingal de min çûne medresê û piştî revê jî ew bi xwe em li kempê çûne medresê. Ew du sal em çûne medresê. Piştî du sala weke bi rastî hevaltî çêbû û Piştî ew rev û ew hatî me bi tir xelk nas kir û bi tir me hevaltî kir û bi tir me tişt dît û yanî ew bi xwe tiştekî bi zehmet bû bes pa piştî min çûyîne medresê û û piştî wisa bûyî ew bi xwe piştî fermanê em em li kampê bûn yanî di gondê tê bacide ber avê ew bi xwe em li di xaniya de bûn. Medrese bi xwe li wê derê nebû, sala berî ez neçûm mêdê. Yanî wextê ferman çêbûyî bi rastî min nedît, ez nizanim e çilo bû. Bes ji min re qal dikin û dibêjin ew wisa bû, bi zehmet bû, ka çend hatine kuştin, çend mirin, çend birîndar bûn, çend hatine windakirin. Yanî ew bi xwe qala vî tiştî ji min re dikin. Yanî Weke ku min dîtbê rast wisa ye. Yanî ew bi xwe gelek dibêjin me divê min ji bîra bikin bes ew bi xwe yanî wextê ez ji bîra dikim ez diçime bahna yanî ji min ji min re qal bikin ka çilo ye û we çilo derbas kir û we çi dît û çend nexweşî bûn çend bi zehmet bû. Ew bi xwe ez li bayê xalê xwe bûm ez Sibûekî li ba wan mam piştî fermanê ê di mala me bi xwe ew li cî de man sibûekî. Veca wî wextî jî bi rastiyê qal dikirin digotin ku DAIŞ heye û ev tişt heyîne û nexweşî heye û yanî bi rastî baweke zarokî me xwe hesab dikir û em bi tiştê wisa nedifikirîn. Yanî me tiştê wisa nizanî. Ji ber wê kê ez çûme bayê xalê xwe ez li ba wan mam. Em çûne kampê. Yanî bi rastî em bi xwe em bi tenê li wê derê bûn û weke mal û ên me dî hebûn li wê derê bes em ne li bayek bûn û bi rastî ên me jî ji ber medresê hemû li medresê bûn û medresa kurdî bi tenê li wê derê bû a erebî nebû û ew bi xwe bavê min jî li dewamê bû wekû dayekî me weke kar nebû. Weke şixulekî wan bike bavê min bi tenê bû. Vije ji ber wekê em çûne kampê. Piştî em çûne kampê ez çûma medresê dîsa. Teqrîba sê sal ez çûma medresê. Min tê te bîra yanî ez çûma medresê û dihatim yanî salê kamil li di meha de bi ser rastî min dixwendî ne zêdetir. Ew bi xwe sibê em çûne medresê isbuekî danê sibê bû isbuekî danê îvarê bû. Wextê danê sibehî min çûne medresê pa dewama me saet 8:30 bû. Teqrîba qeysa saet heft 7:30 min ji me em rahat bûne. Heta me xwe karê dikir û ew pa medrese a nêzîkî me bi xwe bû. Em çûnê tê û piştî min divegerî em vedigeriyan teqrîba saet carna 12 carna yek dewama me xelas dibû. Yanî heke xwendîn heba nivîsan heba me ew dikir heke neba jî ew bi xwe dewre li ba me vedibûn yanî digeriyan dewre ji ber hale nefs yanî ji ber dewrê îngilîzî ji ber halê kuştinê yanî ji ber van tişta hemû ka dewre vedikirin. Yanî hece biviya çûbayê tê ew bi xwe çûyê tê. Me bi xwe min navê xwe li geleka jî nivîsîbû ez bi xwe ziçûmê tê yanî piştî ji medresê vedigeriyam û xwendîn û ewa min neba ez diçûmê tê. Teqrîba Hetanekî de saet çar pênc ez li dewra wan bûm. Piştî zit hatim ew bi xwe ji xwe re derdiketim yanî bama li kempê pişt sîmê ew der gelek xelk dihatê tê yanî ew der weke ku tu bijî ez ê çim cewê xwe guherim ez ê çim bila ez kempê ji bîr bikim weke ez tiştekî nû bibînim yanî ew der wisa bû. Ew bi xwe ciyekî dî nebû yan jî dikan bûn yan jî Pişt kempê bû. Ew bi xwe yanî mirovan nikarî çê dereke dî her du ciyan nedî. Ew bi xwe min dewre bir. Yanî bi rastî ez gelekî pê mirtah bûm. Yanî piştî ke min ew tişt hemû dîtî û piştî heke min ew zehmetî hemû dîtî yanî min bawer nedikir ez van tiştan hema derbas bikim. Ew bi xwe gelek cara ji xwe re zibtinên mam. Yanî li gelek wexta de bi tinê. Yanî min divê ez bi tinê bim. Gelek cara weke ez li dawetekê bim hew çend li dora min hebûn. Dipeyivtin, dikirina gala gal, temaşe dikirin, qala tişta dikirin bes ew bi xwe weke ku ez bi tinê bim yek li dora min nebê ez wisa bûm. Yanî ez ji hemûyê aciz bûbûm. Gelek cara min ji xwe re min digot min digot çi re tu xwe nakujî? Min digot bes e ji vê dinyayê. Careke dî min digot min digot kuştin ne helek e. Tiştekî bi vê kê çênabe ya. Her tiştekî ji xwe re bike, her dîsa dest bi heyateke nû bike. Ne îro sibe bi tinê ye, tê ne îro sibe bi tinê bînî. Gelek tişt li pêşiya te de mayne. Ew bi xwe piştî min ev dewre û ew birîn û piştî ez geriyayîm û ew Yanî bi rastî ez gelek çêbûm. Ew bi xwe piştî heke ez çêbûyim û ez vegeriyayim û ez ew bûyim em çûne şixul. Em çûne şixulê bi tata ew bi xwe jî min Felah li wê derê nas kir hevalê xwe. Û piştî ke min yanî min peyvê di wî nas kirîn û peyvê di wî dîtîn û yanî zû vêk re mayîn yanî gelekî xweş bû. Yanî ew bi xwe min tiştekî gelekî cuda dît. Piştî hîngê ku min divê zû tu vêk re yanî jiyana xwe derbas bikin, vêk re zû tu bimînîn. Ka çi tişt bê min divê zû tu vêk re û bibin. Yanî çilo min hemû derbas kir yanî çilo ê dîsa wisa bê. Bes ew bi xwe yanî min ji xwe re min digot her dîm wisa nabê. Em hatine Şingal. Yanî qeysa isbuekî em dîsa li Şingal man hetanekî de pêk hatin. Ew bi xwe em piştî weke pêk hatîn û dawet û kirîn çûne Kurdistan. Em li Kurdistan em li kempê de man. Yanî ew bi xwe bi rastî gelek bi zehmet bû. Yanî iş weke Tiştekî tu nû bibînî û tu bi helimiyetê ew bi xwe li min ev zehmet bû. Ew bi xwe piştî min çûyîne kampê pavece li ser bûstana bûn min çûne ba bûstan. Qeysa deh roja min li ba wan man û min hatine kampê. Ez zû hatine kampê bi rastî. Piştî min hatîne kampê bawka kerefana me bi tenê bû. Ew bi xwe min hingê şixulek nedikir. Yanî dewre û hebûn û wek ku do hebû ew bes min terikandibûn ez neçûm êdî. Yanî ew bi xwe ez li hemrekî kiçik de zewicî me. Yanî gelek bi zehmet e. Yanî ka çilo jin yanî malê bidarînê û ka mesûltiya malê hilgirê. Û rast e yanî ez dibêjim ez û hevalê xwe wisa divêgreyne û yanî weke di hevala min divêgreyne. Yanî çi tişt bê ez û vêk re dikine karê malê ê ji derve yanî rast ez û hemû vêk re dikine bes yanî hemû nabine weke yek. Yanî jin û zilam hemû nabine weke yek. Ew rast e ez vê dibîjim bes yanî. Hemû nabine weke yanî wextê tu bi yekê re peyvî bi hejê kirinê yanî wextê tu hevaltiyê diyê tê yanî nas bike zanibey çilo ye ka tu wê çilo jiyana xwe vêk re derbas kin ka tu wê çilo vêk re mînin ka çilo hûn ê rojê xwe derbas kin yanî ew bi xwe ne rojek û dido ne ne salek e ne mehek e yanî emrekî kamil e heta mirinê vêk re ye. Ji ber wê ke jî yanî ev hemû ketka têne kuştin, ev hemû ketka xwe dişewitînin. Yanî hinek jî hîç kerasê daweta wan î lê xwe dikujin. Yanî hinek jî xêr daweta xwe dibînin. Hinek jî hîza rûyê xwe yanî dananîne ber sîngê xwe xwe dikujin. Yanî ev hemû ji ber çi ye? Ev hemû ji ber wê Zewaciya bi kiçik daniye. Ev hemû ji ber mesûltiyê ye. Ev hemû yanî weke tu bêjî Poşmaniyekê bû weke tu bêjî tiştekî kes nû helimî mêtê wisa bû. Yanî zilam ne hemûyî weke yek e. Yanî jin û zilam nabê weke yek. Yanî ew rast e ew dibêje ez ê vî tiştî ji te re kêm û tê ye wisa bî û tê wî wisa bî bes na wisa nabê. Rast e kêr tê rojê berî, kêr tê meha berî, kêr tê sala berî bes dîm wisa nabê. Ew bi xwe nehat ne roja ku dido meha ku heta bi salekê ne ew bi xwe hemrekî kamil e. Yanî lazim e tu pê bifikirî û tu bêjî ka çilo ye û ka çilo ez ê rojê di xwe derbas kim û ez li hemrekî kiçik de û yanî gelek tiştî li pêşiya te heye tu bikî. Yanî ew bi xwe ne hemû kuştin e yanî kuştin nagihê helekê de. Ew bi xwe ji ber vê yekê jî yanî min divê ez qal bikim û yanî gelek tiştî dî heyne. Yanî rast e yanî zilam min dibêje zê ez ê vê ji te re kim û tê ew wisa bîye û ka tê çilo rojê di xwe derbas kî û ka tê çilo li mala xwe wisa yî tê li ba min ye wisa bî bes ne wisa ye. Ew bi xwe tê çi yanî tê jiyaneke nû bînî tê rojên nû bînî yanî tê tiştê bi zehmet derbas kî tê mesûltiyê hilgirî tê çilo xwe parêzî yanî ev tişt hemû tê de heye. Ew bi xwe kêr tê heta bi sala berî jî wisa bê bes na dû re firqî dikeviye nêvê de. Ew bi xwe ew tişt namînê yanî ji hemrê 15 salî heta 18 salî de yanî tu bi xwe bifikirî tu bîjî ka ez ê vî tiştî hemû yê kim na ev tişt hê nabê. Yanî dibêj me te li 15 salî heta 18 salî yanî here ba ba hena yanî ba mala xwe rûnî ba hena bike bila ji te re bikin galegal yanî ev tiştî xelet e kêr nayê. Ew bi xwe rast e ez li kiçkitaniya xwe de zewcîm bes yanî min hemû tişt yanî helimî me van tişta hemû ka yanî fêrî van tişta hemû ka bûyî me. Pêçe ji ber wê ki min diviya ji vanê dikin nû tên. Yanî xaseten ev ê di vî wextî de yê li kampa de. Yanî ez bi xwe ze li kampa de bûm min bi hale hemû dîtin. Ê di kuştinê, ê di fetisandinê, ê ê dike çûyîn û venegeriyayîn yanî min bi xwe min tişt hemû dîtin. Ew jî hemû ji ber çi bû? Ew jî hemû ji ber hejêkirinê bû. Yanî ev ev ne tiştekî serast e em bikin. Yanî ew bi xwe jî ji ber vê yekê min diviya ez bêjim. Yanî heta bi hemrê 18 ji 15 salî heta bi 18 salî jî yanî hejêkirinê ji fikrê xwe bavêje, ji serê xwe derêxe. Yanî wextê tu vê re dipeyivî ji 15 salî heta bi 18 salî yanî piştî tu vê re nepeyivtî te telefon qut kir ya tu ji balê çûyî here karekî xwe bike, here tiştekî bike, here bahne ronî bila qale tiştekî ji te re bikin. Yanî bi wêkê nefikire ka tu bibî te çilo vî remînî, tu çilo li bayek bine. Yanî vî tiştî nefikire. Ew bi xwe piştî tu dibî 18 sal tu bi xwe Tu ji vî tiştî hez nakî. Yanî tê bijî yanî min ez çawa bi vî tiştî difikirîm, ez çilo bi vî tiştî difikirîm, min çilo ev tişt digotin, min çilo digozê çim zewic me, min çilo digozê çim malekê darîn me. Ew bi xwe piştî tu ji hemrê 18 salî derdikevî yanî tê dest bi jiyaneke nû kî. Yanî weke ez bijime te jiyaneke zarokî niyê tê dest bi jiyaneke wisa kî ya wisa xweş. Yanî tê karibî xwe biparêzî, tê karibî karekî xwe bikî, tê karî tiştekî ji xwe re bikî. Yanî ew bi xwe zilam ka yanî ne zilam karî hemû tiştî ji xwe re bike. Ew bi xwe jin jî karê wî tiştî ji xwe re bike. Yanî ez bêjime te yanî rast e rast e ze zewicî me û ez e mal me û yanî ev tişt hemû karê min e. Bes ew bi xwe yanî Niha ez karime hemû ji xwe re bikim yanî ka çilo xwe biparêzim û ka çilo karê malê bikim û yê derve. Bes ew bi xwe ji ê di vî wextî re û zewaciya 15 salî heta nikî de 18 salî geleke bi zehmet e. Yanî li kamp yanî bi rastî ew li kampê de yanî gelek tişt çêdibûn. Ew bi xwe yanî tiştê ê ne qenc tiştê pîs ê xerab yanî ez bîjim heta weke vanê dike heke xwe difiroşin ji 5 hezarî heta 20 heta 50 hezarî ev ê îvarekê yanî yanî ev tişt hemû li kampê de çêdibû yanî ev tişt hemû hebû. Wextê tu bi yekî re dipeyivî dibêjî yanî yanî ev Facebookê hatîne çêkirîn ev tiştê dike nû derketî yanî ev tişt hemû hebû. Yanî ka çilo yek laşê xwe bifiroşê 5 hezarî heta 50 hezarî varikê yanî ev tişt hemû li kampê de hebû û ew xwe gelek ev zehmet bû li kampê de ew xwe Yanî şixulê jinê bes li mal de bû ew bi xwe yanî ya ji derve çûyîn û hatin û parastin û nebû li kampê de. Ew bi xwe jî wextê heba jî ya kêm bû ne weke vê derê ye bi rastî nabe weke vê derê jî. Ew bi xwe ji ber wê kê jî û li kampê de gelek halê kuştinê heyne û kes bêjim heta aciz bûyne navên li wê derê bimînin ya divên derkevin ya tiştekî ji xwe re bikin û bi xwe li wan dera ev tişt nîne ji xwe re bikin û we bi heriya xwe bin û we bi kêfa xwe bin û ev tişt li wê derê nîne ew bi xwe ji ber vêkê gelek halet kuştinê çêdibin ji ber hecêkirinê gelek halet çêdibin ji ber vanê vêk re dipeyivin û vêk re namînin ji ber sûretê têne neşirkirin gelek halet kuştinê çêdibin. Yanî ev tişt hemû li kampê de çêbûye û çêdibe jî. Bes ew bi xwe bi rastî ev der ne weke wê derê ye. Hele kurım. Em çine kê derê? Em çine kê derê? Em çin kê derkê? Vêr. Küçük istidaret xovî. Bava bûye. Ew xwe teqrîben du meha em hatîne vê derê. Ew jî nûbera em hatîne em ne li vê derê bûn. Em çûne Dugurê em li wê derê li malekê de bûn. Teqrîben qeysa mehekê bitir jî em li wê derê man. Yanî piştî hingê yek ji malê hat ku me divên vegerîne malê ku me êne malê ku kewe ciyekî xwe dîtba hûn çûbane. Ew bi xwe yanî min got hevalê xwe min got em çi bikin got em ku zerdeşt ku serdeştê ku li wê derê heye got li wê derê got bêjin kamp e got tu çi dibêjî min çine wê derê min got tê min got bi keyfe te min got cihê te got me çine tê piştî wisa gotî em hatine vê derê bi rastî yanî ew bi xwe li wê derê gelek ev zehmet bû yanî Ew xwe em tenê dîsa li wê derê bûn li wê malê jî de û yek li wê derê nebû bes ba piştî heke gotî derkevin ji malê û em ê vegerîne malê û em hatîne vê derê. Ew xwe yanî ez ez li vê derê yanî ne weke wê derê ne weke wî gundî ye. Yanî li vê derê tiştekî gelekê cuda ye. Yanî Tu malê ji xwe re çêdikî û tu karê xwe yê malê dikî ê ji derve yanî cewê vê derê yanî çûyîn û hatina vê derê ka çilo jin karê xwe yê malê dike ê dî dike yanî ev tişt hemû li vê derê heye yanî ne weke ka tu bîjî zil nêv mala de me ya yekê Ya kê bêje heyb e ya kê naye ya ne wisa ye. Ew bi xwe tiştê wisa li vê derê nîne. Yanî jin ew bi xwe karê xwe yê malê dike û ê derve jî dike. Yanî ew bi xwe niha ez bi xwe yanî ev karê min ê mal ez dikim û yanî ê ji derve jî ew bi xwe çûyîn û hatine ke hebe yanî tiştekî heke hebe yanî çi tişt be ez bi xwe ji xwe re dikim. Yanî ne weke wê derê ye. Û vê darê jî ez diçînim ji ber hemû jina. Yanî ka wê çilo mezin bê û şîn bê ew jî bi azadiya jinê wisa şingal xweş bibe û çê bibe. Bi va. Werin bive, were vê ewka, were. Were. Ew xwe yanî li vê derê tiştekî gelekê cida ye. Yanî piştî revê û yanî piştî reva ke çêbûyî û piştî ke vegeriyane Şingalê yanî tiştekî gelekê cida ye. Ew bi xwe jî yanî jin berê ne wisa bû. Ew bi xwe karê wê bes karê malê bû ya çûyîna serdanekê bû yan jî Xelatkirina zarwa yan jî ya çûyîna dawetekê bû. Yanî karê jinê bes ev bû li malê de. Bes niha ne wisa ye. Û bi xwe karê jinê niha li mal jî de ye û ji derve jî de ye. Yanî çilo wek ez bêjim heta tu ji derve karekî xwe bike yanî mala xwe bidarînê, xwe biparêzê yanî ev tişt hemû çêbûye yanî ev ferqê hemû çêbûye. Yanî weke Kes bêjme te çûyîna maşekê bê, çûyîn û hatineke dî bê, yanî karekî xwe yî dî bike, yanî ew bi xwe yanî berê ev tişt nebû. Yanî berî revê ev tişt nebû. Yanî karê wê çi bû? Karê wê bes şixulê malê bû, çûyîn û hatina serdanekê bû ne zêdetir bû. Ew bi xwe li vê derê eman heye yanî xaseten jinê re, yanî ew bi xwe niha xwe diparêzê, ew bi xwe Yanî niha ez bêjim çi ferman bête serî ew ê li pêşiya zilam sekinê, ew ê xwe parêzê. Yanî zehmet careke dî jin bikeviye destê zilam de. Yanî li vê wextî de li vê derê wisa bûye. Yanî çi fermane dî bête serê wan, çi tiştî dî bête pêşiya wan. Yanî ez bêjim ev tişt nemaye ji ber ku bitirsin. Yanî li vê derê li vê wextî de wisa bûye yanî jin xwe de ber hemû tiştî yanî piştî ew fermane çêbûyî çi fermane dî çêbibê bi zehmet jin bikeviye destê zilam de ew bi xwe xwe diparêzê ew bi xwe yanî şixulê xwe dike ew bi xwe yanî. Wek ez bêjim yanî ez nû ji dayik bûyim ez ê jiyaneke nû dest pê kim ez ê ji nû mezin bim ez ê ji nû yanî jiyanê bînim. Yanî hatina min a vê derê bi rastî ya wisa bû. Yanî wek ez bêjim ez nû ji dayik bûyim ez nû dinyayê dibînim ez nû yanî fêrî tişta dibim. Ew bi xwe hatina min a vê derê ya wisa ye. Min wisa fêhm kirî ez wisa fêr bûm.